Di dehê Adara îsal de peymaneke di navbera Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şer'e de hate îmzekirin. Di wê peymanê de ku ji 8 xalan pêk tê, yek ji wan xalan vegera bi ewle ya koçberan a li ser xaka wan e. Koçberên Efrînî ku du caran bi darê zorê ji malên xwe hatine koçberkirin, hêviyên wan ên vegerê li gel îmzekirina vê peymanê geştir bûn. Xelîl Îsa ku yek ji koçberên Efrînê ye û niha li kantona Tebqayê jiyan dike diyar kir ku heta vegera li Efrînê ew ê her dem di nava tekoşînê de bin. Em wê hêvî ne, em ê hîn zêdetir tekoşîn bikin, ber xwe bidin û em wê hêvî ne jî em zûtirîn em ê vegerin ser axa xwe. Em ê vegerin Efrîn. Ew hêvî me ti carî qut nabin û tê ji me re xuyakirin di berxwedaniyê me de, di tekoşîna me de bilindkirin vegera me Efrîn nêz e û ji me re tên xuyankirin gor rewşa naka em tê de ciyan dikin. Yanî hêvî me nêz nêz em ê vegerin Efrîn û hêvî me mezin in û tên xuyankirin jî demek nêzîk jî em ê derbasî ser axa xwe bin. Her wiha koçbereke din ya bi navê Rehîma Hebeş hêvî kir ku xalên peymanê di zûtirîn dem de bên pêkanîn û di demeke nêzîk de vegerin cih û warên xwe. Şe'bê Sûriye em yek bin, yan ti ferq cuda Ereb û Kurmanc tune bê, em hevjîn bi hevdu re bi hevdu re derbas kin jî ti ferq yanî em bin quwetê me û quwetê wan em yek bin. Hem şî em emen û istiqrar Gelê me Efrînê em emen istiqrar ve vegerin bila emen û istiqrar be jî. Em hêvî me wê tiştî de ye. Hêvî me din wek din jî em elê dane me em kê vegerin Efrîn. Gerek em serbilindi vegerin. Em hêvî me hebe em vegerin jî ti tişt tune be jî. Yanî tim hicra hicra bes e ji miletî Efrînê re jî. Di duduyê kanûna derbasbûyî de ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker koçberên Efrînî neçar man ku careke din rûbirûyî koçberiyê bibin û berê xwe bidin herêmên bi ewle yên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê.